weke sazî û dezgehên çandî ê ku riya mamoste Reşîd Sofî wê bişopînin, em dibêjin bira serê we sax be. Ev deh sal e di hundir xemgîniyakê re derbas dibe. Rojane. Çav pir şevan bê xew diman. Kobaniyên bi rûmet, beşdarên ku vê gavê hazir.